Di her xeleka serhildana jin de em ked û nirxên ku şehîd ava kirine dibînin. Di her gava ku ber bi azadiyê ve keda şehîdên şoreşê heye. Şehîd Malda jî hevaleke ku di şoreşa jin de xwedî kedeke zanistî bû. Di şoreşa Rojava de heger ku îro bingeha fikrê zanistî li pêş keve yekemîn şehîd Malda wê zanista jineolojî li pêş bixîne. Riya ku Heval Malda vekir îro bi dehan jinên jinan dimeşînin. Heval Malda biriya perwerde û lêkolînên ku dikir, pêşengdiya têkoşîna li dijî zayendperestiya civakî dikir. Heman wextî di guhertina mêrê serwer de jî xwedî rolek bû. Dizanîbû ku heger jin xwe rêxistin bike û xwe bi exlaqê azadiyê perwerde bike, wî wextî serweriya mêr dikare bişkîne û biguhere. Ji ber ku ji ber wê jî Şehîd Malda bi xwe re jî têkoşîn dikir, xwe ji nû ve ava dikir, di her xebatekê de dibû şahîd guhertin û cesareta xwe ji nû ve pêş dixist û gelekî bi kelecanî pêxweşî dibû. Wekî koriya Şehîd Malda em îro kar û xebatên bi coş û kelecaniya Heval Malda berdewam dikin, armanca dijmin vala derdixînin. Heval Malda weke îro berî pênc salan, sala 2019 de çarê Gulanê hat şehîdxistin, pêncemîn salvegera Şehîd Malda ye. Wextê ku em dibêjin şehîd namirin, em dibêjin tu carî şehîdan naspêrin axê, em wan dispêrin dilê xwe. Em hîs dikin û dibêjin di her kêliyê jiyanê de, di her çalakiyê de, di her wêneyê de û di her êş û kêfxweşiyê xwe de em jiyan dikin. Ji bîr nakin hîn zehftir di giyan û dilê me de ne. Şehîd armanca hedefgirtina me ne. Şehîd armanca me ya jiyanê diyar dikin, wateya jiyana me ava dikin. Heger em wan ji bîr bikin, em di tarîtiyê de ne. Ji ber wê jî em dibêjin şehîd riya me ronî dikin. Îro em li ser rê û pîvanên ku Heval Malda di zanistê de ava kirine em dimeşin. Heval Malda bi me da fêmkirin ku bê ked, bê bedêl, bê eşqa zanistê pêş nakeve. Ji bo wê jî em carek din dibêjin riya te riya me ye, soza te soza me ye, em ê jî em tu carî pêş nakevin. Akademiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê şehîd namirin, jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Êrîşê xwe hol dixwaze wek jin îrada me bişkî. Ji ber em jin hatin naskirin ji destpêkê de bi îrada xwe, bi hebûna xwe em ti carî ser mafê xwe venagerin û em bi rihê heval Malda jiyan dikin û heval Bêrîtan û heval Şîran û hemû hevalê me ê aşiqê azadiyê bûn. Bo wê jî em soza xwe nû dikin, em dibêjin em ê xeml û xeyalê wan pêk bînin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin.